Serî rake guhdar bike li min. Ey gula bexçê welatê min. Serî rake guhdar ke li min. Li gurbetê jiyan zor e. Çi bikim îro ez penaber im. Li gurbetê jiyan zor e. Çi bikim îro ez penaber im. Rojek heye li te vegerim. Ma rojek heye li te vegerim. Gulfiroş Min got gulfiroş Got ha Min got li ber çavê min diyar dibe hem şev û hem roj. Ez ji te memnûn im. Li derdorî konê min negere û gaziya neke gula nefiroş. Ji ber ku îro ez penaber im. Tu qeftên gula li pêşiya çavê min î reben neke gulfiroş. Naxwazim lê binarim. Ji ber ku îro ez penaber im. Ez dikarim tovên gula li gulîstana gurbetê biçînim. Lê îro ez li vir im. Sibe kê zane ez li kar im. Bexçika min li ser milê min e ez ê herim. Herim min ne bawer e careke din ez lê vegerim. Ji ber ku îro ez penaber im. Di her wargehekî de, kampekî de min gulek çand. Lê mixabin çavê gurbetiyê kor be, çinku îro ji rengê gulê xwe bê pêjn û bê xeber e. Ger yek ji min bipirse dosto, tu dixwaze li gula bigerî? Ez ê bêjim na bi qurbana çavê te be. Tovên gula di bixçika min de pir in, ez li warê gula digerim. Qey tu nizane ez jî wek bilbilekî li ser çiqilê darekî şikestî birîndar im, bêwar im, wek wî ez jî bi xem û kul û keser im. Û ger te ya di dilê min de bizanîba dosto, eger te ya di dilê min de bizanîba dosto, tenê tenê nas kiriba ez ne wa bê çav û bê dest û bê ling û bê ser. Û bi çendî tu aşiqê gula xwe be dosto û bi her çiqêş tu aşiqê gula xwe be dosto ez jî di welatê xwe de aşiqê gula kesk û sor û zer im. Lê çi bikim? Mixabin îro ez penaber im. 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 Saet xweş. Dengê te sax be te te hişk gûlo ez jî pêre tu jî pêr giriya û ez jî pêr giriya me wela te xweş kir. Ew pêşniyara te bû a gulfiroş. Te got gulfiroş bêj û me jî got. Spas. Mêvanê hêja ji xwe ne hewcî wayî li ber çavayê mêvana me yê hêja Şêrîbana Kurdî bi eşq em pêşwazî bernama xwe dikin û înşallah bernama me wê bi dilê we be ka em rûnê. Spas. Sax bî kem. Sax bî. Şêrîbana Kurdî bi Xwedê em li Rojava ez nizam ê Rojava ev 30 sal ez nizam ji kengî de Hema her tê bîra me em dibêjin şêrîvana kurdî. Ji kes jî bêjin dibêjin şêrîvana kurdî. Û heger min got şêrîvan şaş ew nebe ji ber ku ez bawer im navê te Şehrîban e. Belê. Û dîsa jî gi nav re ez bêjim şêrîvan jî tê li me biborîne. Em wisa Na na estağfurullah rica dikim. Tu bi xêr hatî ji bo bernama me. Sağ bî. Bi Xwedê bi îro çend roj milet serê min gêj kiriye. Û hema dibêje ka şêrîvan û ka şêrîvan û. Îca xwezî ana hinek li ber derînê jî baş dihat vir. Spas, sax bî. Û tu bi xêr hatî ji bo bernama me. Ev bernama me jî nihe ha, hema yek di du ev cara di dua tu ye. Belê rast e. Spas ji bo te hevalê Ferhat bi rastî yekem serkeftin dixwazim ji te re bernameyekî hem ne bername, bername te her hebû. Ez bawer dikim dekor nû bûye, her serkeftî bê hêvîdar im hemî tiştên xweş ji bo we be. Bi rastî ez gelek kêfxweş im îro hem mêvanê te me, hem li Kurdistanê me, hem li Rojava me bo min tiştekî bi rastî tiştekî pir pir mezin e. Hem heyecan e û ew pêşwaziya miletê me, pêşwaziya ez dibêjim hûn dizanin ji bo nozdehê tirmehê em li vê derê amade bûn. Bi coşekî mezin bi rastî em hatine pêşwazîkirin û heta roja îro jî bernama te jî em mêvan bûn. Bo min gelek şenaziyeke mezin e ez îro mêvanê birayekî weke te me. Savê spas serê min. Em naxwazin bi axaftina pir biçin ji ber ku ana her kes dibêje em li dengê te guhdar bikin û naxwazin cara çend gotina bêjin. Rast e. Bi Xwedê dengê te xweş e ama yanî ama bi her bistirê ne şax e. Sax bî. Sax bî spas bes zanî ev di sê roja em hatine em hinekî erê em hinekî ketin bername û nizam tişt hene deng piçekî westiyaye hege qusûrek jî hebe ji vê gavê ve em lêbûna xwe dixwazin. Stran got welleh helbest got û dengê min jî ket. Îja min got ez wilo fetisîm fetisîm dinya jî germ e. Rast e rast e. Dîsa jî hêvîdar im tiştek çê bibe bibûrînim ji vê gavê. Na na hema tu çi bêj xweş e. Belê spas. Welatî ro me berdaye loy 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 Çola ketim Li bin destê dijmin maye loy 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 Jê dûr ketim. Ev xerîbî çi xezor e, netîce ye, netî ware ye. Çi qas bav û mirov jîr be, hew qas gêj e. Hew qas kor e. Ev xerîbî çi qas zor e, ne tê cî ye, ne tê war e. Çi qas bav û mirov jîr be, hew qas gêj e, hew qas kor e. Dengê me gelekî xirab e bi rastî dikeve diçê tê nizam em ê çi bikin. Na na gazê ji te na ji ber got çima welleh tu westiyaye yanî ez zanim. Zor zor gelek westiyaye bi rastî. Yanî ev îro çend roj hema kî hatî tu stran ji war dibêje kî grûp hatî tu stran wa dibêje û maşallah Qamişlo jî hema tevlihev bû yanî ez nizanim hestê te çawa ye wextê tu Tu zû de berî çend salekî tu hatibû vir ez Rast e, rast e. Û salê wê çaxê û ana ferq ferqa wê û nozdeh tîrmehê û tu hat vir. Belê. Erê 31 sal berê ez li li Qamişlo bûm, li Rojavayê Kurdistanê bûm. Ez û hevjînê xwe li vê derê bûn. Destê we maç dike keçikekî min li vê derê çêbû. Piştî heft heşt mehan li vê derê man. Helbet ew çax û ev çax yanî. Farqa wê gelek gelek heye. Ne ne piçûk jî. Wê çaxê min hemû ew hevpeyvîn wan tişta dîsa dubare kir, ez ê dîsa dubare bikim. Helbet wê çaxê tiştekî ez bêjim tiştekî Kurda tune bû di Rojavayê Kurdistanê de. Hebûn çend tiştên biçûk miçûk hebûn ew jî bi dizîka dihate kirin. Em jî yek ji wan ez bêjim bername heger me xwestibana em bi tembûra xwe di nav gel de me hinekî stranê xwe û ser rêxistina xwe min wan tişta digotin. Her ku hema me tiştekî digot digotin ew ê muxaberat werin zam çi ew ew astengî pir hebû belê hûn çêtir dizanin. Erê bes îro tu bala xwe didiyê de em nozdehê tîrmehê em şahiyê xwe. Bêminetî. E bêminetî û em li Parka Azadî û bi azadî em pêşkêş dikin. Vê carê tu ji milet tirsiya hingî te derdorê te teng bû tu ji milet tirsiya. Erê rast e. Hezkirina zêde xira dikirin. Belê. Ew baş bû yanî milet mane ez jî hazir bûm wallah bi milet baş we pêşwazî kir. Heta ana jî ew dixwazin te bajar dibêje ê Qamiş çima çûn Qamişlo ê dirikê dibe çima Gazinên wiha çêbûn belê rast e. Hevalê Ferhat wala dil dixwaze derfet hebin yanî mirov ne tenê li Qamişlo çunkî hemû bajarê me hûn dizanin bi zor û zehmetî hate stendin qeleneke pir buha bi rastî hate dayîn li Rojavayê Kurdistanê bi taybet. Şehîdên ez bêjim îro heger em va dengê xwe û em van televîzyonên bi rehetî karin dengê xwe bigihîne miletê xwe bi xîra wan pakrewana ye wan şehîda ye bi rastî gerek mirov ji bîr neke xweda xudanê wa şehîdê xwe û wa wê şoreşa hêja derkeve bi rastî ji wê yekê jî bi rastî jî Hezkirina gel, mirov dixwaze li hemû bajarên Kurdistanê yek bi yek çêbe, li Amûdê çêbibe. Her bajarek, her gundek cihê tewafê ye yanî. Rast e. Îro ez bêjim, ez dixwazim bi xwe taybet li Kobanê çêbibe, li Efrînê, Efrîn zehmet e, li ez bêjim li Hesekê çêbibe, li Dêrikê çêbibe, li Amûdê çêbibe. Ha mirov karibe xwe bigihîne hemû bi bi rengekî zindî, stranên xweş. Xwe bigihîne miletê xwe. Tiştekî gelekî pîroz e. Ê ew jî derfeteke zehmet e di nava ez bêjim çend tişta de çêbibe. Lê heger çêbibe jî em hazir û amade ne. Ne em jî dixwazin wextê tu tê bernama em jî yanî wek tu mesaja xwe bidê tu lêbûrina mero lêbûrina xwe ji milet dixwaze yaxî wele gelek bajar in wextê min kêm e yanî wextê dibêj gerek ew jî Rewşa bizanibin. Te anî ziman, rast e. Bi rastî wextê me jî ne gelek e. Di nav wî wextî de jî yanî heta cesê me hat me xwe gihand yanî hemî di ciya. Me dilê kesekî ji xwe nehişt, hêvîdar im. Ê dilê wan mabe jî. Heta ana gaznê kesî ji te nîne. Înşallah nebe. Eger dilê mabe jî bira biborînin derfet nîne. Tu jinekî kurd e Belê. û yanî delalî ye. Wallah. Spas, sağ ol. Cara din jî min destpêkê dît min got însanekî wek dibê mutewada yanî dilnizm. Spas, sax be. Dilnizm e, çawa bijî zû pênc deqa piştî wê tir bê qey berî sedsalî me ev dîtiye. Yanî wilo wilo yê. Rast e. Zû ew dibe yanî tu zû tevî wê Hevalê Ferhat em jî ji vê axê ne. Em zarokê vê axê ne. Em mecbûr wiha bin. Erê. Belê. Yanî mero zarokê vê axê wextê dibêje mero zan gev ê vê axê ye. Rast e. Çi qeysî te xerîbî jî dîti. Mana wa stranê te hemî xerîbî ye. Rast e, xerîbî ye. Te destpêkê me Gulfiroş got û anî ji welatê min xerîbî û êş, te êş jî dîtiye. Gelek yanî derveyî welat bi rastî carna zarokiyê min bi xwe dibêjin, dibêjin yadê tu pir hiş Kurdistanê dikî. Dibêjin yanî em wê bi te re dibînin. Ê ez dibêjim welatê min e, zimanê min e, axa min e, çanda min e. Hemû tişt ê min e. Ji ber ku ê min ez hijê dikim. Ê derveyî welat ne ziman zimanê min e. Dibêjin ku der xweş e? Her kes welatê wa ji wa re xweş e. Ê min jî Kurdistana min ji min re xweş e. Axa min xweş e. Nizam dengê te tu wilo hazir e ne hazir e ez bawer nikim. Ji ber ku dengê te her westiya Belê westiya ye. Em ê tu bername ma bernama me stran tê gotin. Belê. Em ê dîsa wela ez nêşta bixwazim tê stran bêje. Helbet em karibin eger ji xwe em karibin em ê bêjin em nikaribin jî em ê dubare bikin. Sax bî spas. Kurdistan tu delalî Bejna zirav şepalî Ji partîzan re malî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Bejna zirav şepalî Ji partîzan re malî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Bejna zirav şepalî Bilbil ser te dinalî. Kurdên xwedî doza te Dîlanê digirin ser te Bi hezaran şehîdên te Xwîn rijandin ji bona te Kurdên xwedî doza te Dîlanê digirin ser te Bi hezaran şehîdên te Xwîn rijandin ji bona te Kurdistan tu delalî Bejna zirav şepalî Bilbil ser te dinalî Kurdistan tu delalî Ji partîzan re malî Bilbil ser te dinalî. Spas, spas bo çepkê te yê hêja. Wê rojê min got, min got, ya min got ez ev dengê te xira nabe. Ma hingî we got, we hingî got xira bû. Erê îro ew ew ji ji westabûnê xira bûye, me çavînî kir. Belê, belê ne sûcê we bê. Helbet westandine û me serma jî girt û cew hate guhertin û yanî her rol welatekî av cuda, xwarin cuda, xew tune normal e. Ema dîsa jî na ê me ana wextê em guhdar dikin. Belê. Cem te xira bûye. Yanî tu bi xwe dizanî xira. Bes ê me em nizanin. Ê me em wî dengî guhdar dikin. Înşallah wa bî înşallah bi dilê we be. Wek berê ye. Înşallah înşallah. Tey carna ana hunermend in henin heta Wextekî te dît nema kare. Yanî salekê du sala û yanî vî rengî. Ê te ew dengê te her wisa yî. Ana wextê te digot welatê me Kurdistan e û û nizanim. Belê ez keçim keça Kurdan im. Erê û Kurdistan tu delalî. Eynî ew e. Belê belê. Erê helbet ew girêdayê çi ye hevalê Ferhat tu bi xwe jî baş zanî. Dema mirov şaîre te guhdarî dike bi rastî ew gotinê te yî xweş. Te zindî dike ne? Sabi, e. Ê min jî her wisa ew histranên min hestê min qewîm dike, ciwan dike, xweş dike. Ji ber ku em bi gelê xwe re parve dikin. Em derdê gelê xwe parve dikin, nav gelê xwe de ne, xweşî nexweşî, başî nebaşî. Em bi hemû tiştê gelê xwe parve dikin. Ji wê yekê jî bi rastî ez dikarim bêjim xweşbûna dengê min girêdayê miletê min e, gelê min e. Herê carê te dît mero dibêje ana giz helbestê nivîsînim ez ne ji bo xwe nivîsînim. Ez ji bo milet nivîsînim. Madam tu jî distirê tu dibêjî wela ma ne ma ne ez ne ji bo xwe dibêjim. Helbetî miletek heye tu bik neke. Xizmetek e. He mero jî ser xwe diweste. Yani mero dixwaze. Rast e rast e. Ev ev wilo ye. Belê. Şêrîvana Kurdî. Welleh xweş e mêvana me ye em jî naxwazin wilo ew bikin wilo giraniyê lê bikin. Sağ be. Berê. Te dît hevalê te Şêrgo min te dît min hingî jê hez kir min ji te bêhtir jê hez kir. Bêhtir jê kir rast e. Ji ber ku ji her carê min nerînê wî dixwest min got kam çawa çi pirsê lê bikin. Na ew bi xwe jî karê hunerî ew jî gelekî baş bi pêk tînê. Piştgirtiya herî mezin bi rastî ew dike. Erê gerekî ja te dît ana min wê rojê got min got miro miro diheside we her dua. Yanî qisqanc dibe çi dibe. Herî hesûdiye dike. Fêm dikin. Belê. Em ji hevdu fam dikin. Ji bilî wê jî hûn zanin civaka ez dibêjim miletê me de bi taybet yanî jin pêşiya jin her daîm zilam girtiye. Yanî nehiştiye jin ne tenê stran yanî ji bilî stranê gelek tiştê din nehiştiye bes me ew tişt şikand yanî berî 32 sala me ew tişt şikand. Yanî dema min dest karê hunerî jî kir bi rastî di mala me de jî yanî bavê min jî gelek hij karê hunerî dikir. Hezar rehme li gora Miriya Hazira bi berî sala salek çêbû emir da Hazira. Ew her digot digot şehrîvana min digot dema te stran got pê re bijî. Digot xweş bêje gotinê bila fesîh be. Digot bila gotinê wê diyar bin, xuya bike strana te. Bi rastî jî wê piştgirtiya min yekem mala me de bavê min kir, duyemîn jî hevjînê min. Hem stran dinivîsîne, hem piştgirî dike. Belê gelek stranî min xwendine. Hevalê Şêrgûm spasiya wî dikin, ew jî li vir hazir e. Ê kak ma xwezî xwezî wext heba me anî bi bes çênebû. Erê çênebû vê carê bes carekî din çê bibe. Me gelek straniyê jî bi rastî me di sêdiyê xwe de jî aniye ziman. Em spasiya wî jî û ji te jî dikin spas dubare. Saeta wî xweş wela ez min jê hez kir yanî kêfa min jê re hat. Wê rojê ez lê digeriyam min digot kanî ew jê ew yanî stûdyoyê xweş e. Belê. Ew me roj jê hez dikir. Yanî ana tu ji kurdekî ji kê re bêje. Tu ji bêjî Kurdo tu çi dixwazî dibê yekîtî rast e. Ez jî rast e. Xwezî Kurdê me hema hemî dilê we wek yanî hemî eşqa we di dilekî de biciviya. Belê. Û wek dibêje hemî perçeyê ku ji hevdû perçe bûn bi hevdû hatiba dirûtin. Xwezî. Wan jî ew li rastibaya. Û ev miletê me hemî bi hevdû wek hev bi hevdû jiyan kiribaya. Hevalê Ferhat yanî Me got yekîtî yanî behsa yekîtî strana min heye ji ber ku dengê min ne baş e ez nikarim wê pêk bînim. Bes înşallah rojekî ji xwe me amadekariya wê jî kiriye belê. Ji xwe yanî çi serê hatiye Kurda ji ber ji ber ku ne yek bûne. Yanî îro heger Kurd bela vela bûne li dinyayê heger îro ez bêjim her parçeyekî qut bûye û sînor ketiye ortê hudûd danîne ew hemû ji bê neyekbûna me ye. Yanî Ne tenê ev hunermend weke ez bi salan hunermendê dê jî aniye ziman, nivîskar anîne ziman, ez bêjim şair kesên şair nivîsandine wek ez bêjim Nemir Cigerxwîn, Feqiyê Teyran yanî Ehmedê Xanê, Nemir yanî mirov û behsa hunermendên ez bêjim hunermendê me jî Hemû gotine yekîtî û yekîtî û yekîtî yanî çima gotine yekîtî? Eger mirov dema wê yekîtî gotina wî ji xwe pirs bike yanî xwestine gotine em bibine yek yanî çunkî em tên kuştin yanî îro dinya dijminê Kurda ye ne tenê hizbekî an jî rêxistinekî an jî perçeyekî Kurdistanê dinya bi xwe bi giştî dixwazê Kurda ji holê rake. Ev ev axa pîroz, ev dewlemendiya pîroz bikeve nav lepê wan de. Ev jî kifş e û diyar e û hemû jî em baş dizanin. Ji wê yekê jî bi rastî û hemû kesên bi rê ve dibê va kara rêxistina ew bi xwe jî ji me çêtir dizanin û siyasetmedar jî baş dizanin. Ê wek hunermendekî dîsa erkeke ser milê me ye em dîsa weke bangawaziyekî bikin. Yanî berjewendiya dîn ne aliyekî. Em jî azad bibin. Wek hemû miletên dinyayê mafê me ye. Me mafê kesekî ji kesekî nestendiye. Em ser axa kesekî jî nehatine ser axa wan. Em her li vê derê bûne, cî û warê me ev der bûye, cihê bav û kala ev der bûye. Em tenê mafê xwe dixwazin û yekîtiyekî dixwazin. Ew te giriyê me anî. Wek yekî tu dibê qey me te girtî û te jî tu xwe wilo rebenokî kir wek dibê qey em me me. Rast e welah. Yanî xweza, xwezka ev hesreta di hundirê dilê hunermend de ew çawa ye yanî yekîtî bi bi ked, bi kar tê kirin. Ne tenê wilo dibêje wela hema me ji xwe rûniştîn û bera ev qa miletê me bibin yek ya ev qa tevgerên me bibin yek. Ji bo vê rengî her yek ku ji aliyê xwe de gavekî bavêje helbetî ew dibe. Ez nizanim tu wilo baş navek te wextê te Rojava Belê. Dît û te dît keçikên me, Belê. jinên me, yepejên me. Ez barim te dîtin. Helbet min hemû. Wilo te ew dîtin. Wilo çi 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 wilo hest da te yanî. Em dervê wexta ez li Almanya bûm bi rastî te dît ew şerê li Rojava bi taybet yanî bi rojane me dişopand yanî ne tenê ez malbatî me dişopand bi rastî û em pir pêdêşiyan em pir pir pêdêşiyan yanî te dî Me dua dikir û me digot Xuda yanî tu alîkariya vî miletî bikî ji ber ku tiştekî vê deqe destê me de tiştek nayê. He xizmetek lazim be here min xizmetkarê vî miletê ne. Lê min digot bi xwe min ji xwe re digot heger ez rojek heger Xwedê nesîb bike biçime Rojavayê Kurdistanê ew kesên ku parastina vî axê kirine Her keç be, xort be, ez ê spasiya wan bikim, destê wan maçî bikim. Wê, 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 erê, erê. Min ev tişt kir. Erê. Ne? Belê. Ê Xwedê emrê te bi hezar salê kir. Ê me te te wilo kiriye bi kela girî ket qirka me dim çawa bikin. Ha. Ê rewşa me ev e, lê dîsa jî bine Rojava perçakê herî biçûk e. Nerê. Lê dilê wê herî mezin e. Yanî erê biçûk e bes dilê wê mezin e. Dikare bi qasî bi qasî gelek perça li xwe di hundirê xwe de kom bike ew dibe. Yanî welleh heger ge ge li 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 rojhilat jî wextê gava ge ew rewşên rojhilat çêdibe dilê wan ji bo ji bo wir jî lê dide û bi xwedê ji bo başûr jî lê dide. Welleh ji bo bakur jî lê dide. Yanî em vî rengî bi miletê me û bi xwedê miletê din jî ji bo vir lê dide yanî dilê wan lê dide. Helbet wilo ye yanî. Û kurd şiyar bûnin ne wek berê ne. Wek berê ne rast. Yanî ana berê berê te dît te heta ez bêjim di strana te di wextê tu ew strana win dibêjin ana welatê me we digot Gulîstan e we nedigot Kurdistan e jî. Rast e rast e ji bo ku karibin em çap bikin em mecbûr bûn neçar diman me digot Gulîstan. E we digot Gulîstan e ji ber ku navê Kurdistan jî we nikarî bigot. Zehmet bû bi rastî. Îja ana em Gulîstana davêjin û em Kurdistanê tînin. Rast e. Yek bi yek Kurdistanê dixine nav de. Rast e. Erê wilo bû ez zanim. Şêrîvana delalê welleh em gelekî kêfa me hat û bi xwedê wextê me kêm e yanî tevî 45 deqe ye. Bernameyê me televîzyonê wilo dayê me. Me xwest saet û nîvik ba û du saet ba û û sozê te jî nebaya te jî gelek sozê te hene ana ecele ne. Bi hatina te em gelekî kêfxweş in û min jî min digot heger Hunermenda hêja, hozanvana me ki derbasî vir bi destpêkê bê vir. Lê baş tu destpêkê nehat vir tişt nabe. Tu gelekî geriya û datî de hatî cem min tişt nabe. Dîsa em te efû dikin. Kêfa me ji te re tê ji bo em te efû dikin. Sağ bî. Nizam heger nerînên te hebin ji bo bernameyê me. Na bername te pîroz, bernameyekî pîroz e. Ez dişopînim li Almanya jî min lê guhdarî dikir. Helbestê te jî gelekî hêja ne, gelekî çawa bêjim hestê wan pir bilind e. Ez dema guhdarî dikim bi rastî ez ez her tême her çar parçeyê Kurdistan digerim. Bi wî rengî ye bi rastî em spasiya te dikin. Bo min tiştekî gelek mezin bû ez bernama birayekî weke te hêja, hevalekî hêja beşdar bibim û bi rêya te û ew kesên li vê derê amadekariya me kirine ê ser kamera û hevalên me yê muzîsyen jî bi rastî me dengê xwe gihande gelê xwe. Carekî din dubare spas ji her serkeftî bî û ji bo hemû gelê xwe re jî ez dibêjim hêvîdar im, hêvîdar im hemî tişta li gora dilê wan be û her serkeftî bin û ez ê her bi şoreş û bi gelê xwe re bim. Carekî din spas. Ew wextê wate soz da û temam e. Hew bi gelê xwe re ye. Em gelekî kêfxweş in wallah bi bi hatina te jî û û bi heval Şêrgo yanî em Elbet. Ji xwe zaten em silavê me jêr jî heye grûpa Ew pir naxwaze ez behsa wê bikim ji wê yekê yanî min kêm kêm behsa wê kir. Ez ê ez ê behs bikim. A belê kerem ke tu karî bêjî. Hevalekî hêjayî silavê me jêr jî heye helbet ji malbata we hemiyar e. Sax bî. Û hevalê ku hatinin jî û kesê amadekar û Rojava TV kesê ku hatinin ev kar kirinin saeta we xweş mala we ava. Bernama me me ye em ne naxwazin nav nav bêjin. Şêrîvana Kurdî wextê wê kin bû bi çend strana ji xwe wê strana dawî bi dawî dibîne. Em ê xatirê xwe jê bixwazin. Belê hevalê hêja em xatirê xwe ji şêrîvana Kurdî wê ji me bixwazin em xatirê xwe jê dixwazin. Belê em xatirê xwe ji te dixwazin. Ew ê xatirê me xatir bixwaze. Heta xelekekî din bimînin xêr û xweşî de. Ez ranazim bê te kengê xewtê lo. Xanê bûye zindan tê de ranazim. Ez ranazim bê te kengê xewtê lo. Ay dil ay dil ay dil dilê min. Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min. Ay dil ay dil ay dil dilê min. Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min. Tenê hiştim ay dilê şev çima çû Wî ez kuştim ay dilê şev çima çû Rabe paykev ay dil zû wirîne Te ez biriştim ay dilê şev çima çû.